Di xwarinê te çi ye? Xwarinê te çi ye? Xwarinê mazî ye. Bes. Tiştî tu şitar şita dixwî? No. Ko tiştî hişk. Tiştî hişk tu dixwî? Yanî tê nexwî. Yanî dayim çi der اعتماد سر شو هون؟ ايه مهم صراحة. ايوه معني بماشي بس. نعم برضه ماشي. ايه خلاص. بدريت بشتيتها تشتها بوريتا شو؟ دشاوته حق تطيشتها استاذ قهرمان ايش تشخيصه؟ ايه كولي ايه كولي اول آه. دکتۆر عەمار rêveberê Hêvê Sor heta naka daxê em ji Irfîn koçber bûnê teqrîben heva mehê çarê ye. Em vî karî de Hêvê Sor xebat dike û milet re musaede dike û nuqa tibiyê deam dike. Daxê em hatinê nuqteyê berxwedan bû, nuqta pir tune bûn. Heta naka me teqrîben pênc nuqte vekirin. Nuqteyê muxeyemê bi berxwedan, nuqteyê muxeyemê serdem û nuqteyê Ehrezê û nuqteyê Şêrawa Aqîbê û biye hefta ke me nuqteyê Tirifetê ve vekiriye. Nexweşê me re pir derbasbûnê ê daxiliyê, nîsaiyê, admiyê, qelbiyê, cildiyê, ewram, leşmaniye, Sinniyê, eyniyê, izniyê, helet tisaf pir me re derbas dibin, tîaqe derbas dibin, iltiyab kebed heye C û taban ê kebed A, B, C jî hebûn. Halet wefayet bes mehê çûnî pênc hale bûn ê zorêkê çûçek. Taban neqis mueddet û Kekadê tibbî û taban vê qumbê de jî germ e û milet ne elmiye vê tişt miştî. Û kokarî em dikin jî yanî teqrîben roy qenetê jî vî bes ê muxeyyem teqrîben 220 hale 230 hale heva yewmî hene. Taban naka ihtiyacê me jî pir kême ji endama de. Endamê me teqrîben naka taban badî koçberiyê pir kêm bûn. Vê vê wextê jî naka teqrîben biye heftê endam û hîn kême hesebî şehbe û miletî şehbe de heftê endamî hêva sor pir kême. Taban min nahiye tibbiyê û îgasiyê û belakirinê şîr û musaedeyê însên heta naka jî şîr me bela kiriye bes mehê çûnî 38,000 quti û 690 elbe heva bes êm tim mohokê wekî dijî em pir ihtiyacê me jî him kadir tibbî him mueddat tibbî him edwiyet atfal edwiyet mişan sil wal tawram û ê pir jî vir jî pir mer û dûpişkane. Em dixwazin wan meslê wana ji me re vir eqel şî her nuqtekê du elbe sê elbe heben heva kesafî yek çi ye li vir tune û me pir munezemet û cîhet mehniyê munaşede kirin ji me re wînin hîn kesî tişt me re peyda nekirine û taban jî em heta ku em dîsa xizmet ti milet dikin heta roy paşî em virûnin û dîsa jî ti milet re musaedê teqdîm dikin û em dixwazin jî munezemet berêgiya de'm tibbî.